يشفي كل مرضاني، ذكرك يشفي كل مرضاني. دوم أفكر فيك دومي يا رسول الله المعصومي. Ji navenda îzgeha Bûyer FM êvara we bi xêr û xweşî be, heyva Remezanê li we tevda pîroz be. Bi xêr û xweşî li ser we derbas bibe. Em xelekek nuh ji bernameya Çirûskên Rojiyê ji xwe digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Bi xêr hatina Seyda dikim dest bi xeleka xwe jî dikin Seyda êvara we bi xêr be. Xêr û silamet. Bi xêrê hatin. Guhdarên delal heger pirsên we hebin 429 101 ew numra telefona me ya erdê yê di dema dawî de em dikarin li bersivê we vegerînin hem jî di riya WhatsApp re tenê nivîsandin yanî biborin em nikarin WhatsApp deng li we vegerînin ew jî 093 82 2 80 81 4 di riya weşana zindî jî re di riya komêntekê re jî hûn dikarin Binivîsînin, pirsên we hebin di derbarê rojiyê de be, di derbarê çi de be jî di hola yanî di warê rojiyê de be em dikarin li we vegerînin lê wek me got em ê dema dawî me veqetandî ji bo bersivdana pirsên we jî. Mijara îro jî sedeqe ye ji xwe gelo em nas bikin girîngiya wê. an jî adabê wê, meratibê wê na encama sedeqeyê çi ne? Van pirsan tev da em ê bi hev re mêj ji seyda bikin. Em bi hêvî ne ku hûn sûdê jê bigirin kesê li hundirê welat û li dervê welat. Em derbasî xeleka xwe mijara xwe bin seyda wek bi erebî tê gotin te dît dibêje di nav di kevana de mekanet cih û say û fedla sedeqetê di çi di rojiyê de bi û çi li cem ola îslamê. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve etemmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Xwedê Teala xêra we tevda mezin bike temeşevan û guhdarên delal. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Xwedê Teala bike ev heyva Remezanê heyva ferecê ser ummetê û ser beşeriyetê tevî inşallah. Amîn ya Rabbi. Taban xeleka me îro ser sadaqê yanî em karin bê yanî sadaqa zekat dikeve bin sadaqê de. Zekat el fitr dikeve bin sadaqê de. Sadaqat el tatawwu ev temam dikevin yanî di bin navê sadaqê de. Carna îltîbas bi hin kar çêdibe eno wextê tu dibêje sadaqa weke eno yanî xeyrî zekatê ye. Yanî ke eno zekat bes ji a ferz re tê gotin û sadaqa ji tetewû re tê gotin. Yanî eno însan ji ber xwe de sadaqekî bike xeyrî zekatê ye. Taban Xwedê Teala navê timama kiriye sadaqa. A bes heta zekat bi xwe jî wextê Xwedê Teala dibêje innema sadaqatu lilfuqara ev ne ala fikra ev mesarifê zekatê ne ev ne. Temam e. Xwedê Teala negotiye zekat. Li vir gotiye innema sadaqatu lilfuqara'i والمساكين والعاملين عليه والمؤلفة قلوبهم وفي الغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Evna yani heşt asnafê Xwedê Seyda tê ji me re kişa şîrove bike. Belê inşallah inşallah. İnşallah Wext hebe em ê kişa nas bikin. Taban inşallah wê bi mer hemû were yani ê asnaf ê musteheqîn. Welakin destpêkê de yani fedla sedaqê di İslamê de Xwedê Teala yani gelek ayetê Qur'anê tê de gotiye. Yani bisewrêne çi cara Xwedê Teala behsa li mêjê dike ellezîne amenu wextê behsa li mêjê dike yuqîmûne salata ve mimma rezaqnahum yunfiqûn. Ellezîne yuqîmûne salata ve yu'tûne zekata. Ellezîne yuqîmûne salata a fe çi behsa çi cara behsa li mêjê kir ke eno ulema dibe yani li mêj û zekat yani tişkî mutelazim in. Yani li mêj îbadek bedenî ye mehda. Îbadek bedenî ye tu bi bedena xwe dikî. Ne kafî ye divê canibê dî jî canibê maddî jî pê re hebe. Yani ne kafî ye ku te îbada bedenî tenê bikê ke eno taban zekat ew taban zekat ew ji erkanê İslamê ye. Buniyel İslamu ala xems. Şehadet en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah, iqamu salah ve ita'u zeka ve savmu Ramazan ve hiccu'l beyt limen istata'a ileyhi sebila. Fe zekat, zekata farz ew ji erkanê İslamê ye. Taban zekat tenê ne kafî yani di İslamê de. Zekat tenê ne kafî ye. Gotin, Ya Resûlullah, efil malî heqqun sîwe zekat? Got, Naam. Yanî sedeqat-ı tetewwu. Û ew jî ew jî ew dikeve wa deriyê ino wextê pêxember dibêje aleyh selatu weselam ew reculun teseddeqe bi sedeqetin fe exfaha wê bi mer were yanî di adabê sedeqê de yanî yanî fe evna temam. Xwedê Teala yanî daye xuyakirin di Qur'ana pîroz de dibêje ya eyyuhellezîne amenû Enfiqû mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xulletun we la şefaa wel kafirûne humuz zalîmûn. Yanî însan talîkê ev malê ha tê bihêlê ji pey xwe de. Mal Xwedê Teala kiriye wesîlek di heyatê de. Yanî divê dest de bê, nekevê dil de. Wek mesela doh ser temayî em şexilîn. Fe ew malê ha divê Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê ni'mel malu salih fi yedil reculi salih. Ew malê baş baş e ew malê ku pir û baş ku destê zilamekî baş de bê. Yanî zanê çilo yanî sedeqê bikê, çilo bidê. Ji ber wilo gotina hesed çênabe illa du tişta de. Hesed di îslamê de nîne, çênabe illa du tişta de. Dibe yek ji wan e, dibe reculun atahullahu malen fesallatehu ala helaketihi. Taban fî wucuhil xeyr. Belê. Ma hinek Xwedê mal daye we sefîh in. Haşa diçin li qumarê, li tiştê ne baş serf dikin. Ema li vir hesed, taban more na hesdê van e. Yanî ino yek mal Xwedê daye de her şev sehre sehre wî li deverekî ye û weke tu bê tiştê ne baş pê dike, mero na hesdê van e. Hesed ew însanê ku Xwedê mal daye de di riya qenciyê de serf dike. Didê feqîra, didê sêwîya, didê eramla, pî jinebîya, didê medresa, didê tilabê ilm, didê yanî muesesat camîya. Fe ev timam yanî mero behes dê vîna. Û teban ê diduwa ew reculun atahullahu l-Quran fehuwe yetluhu ana'el leylî we etrafen nehar. Mero behes dê va herduka kesa tenê. Fe yek jê fe însan wê bimrê. Xwedê Teala dibêjê. Dibe beriya mirinê, Ya eyyuhellezîne âmenû enfiqû mîmâ rezaqnâkum min qeblî en ye'tiye yewm. Mezê roja qiyametê ew mal namênê. Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibe yetbe'ul meyyite selâs. Sê tişt bi mirî re diçin ser tirbê. Dibe yerci'u ithneyn we yebqa wahid. Yek dimênê û di do divegerihin. Dibe ehluhu we maluhu we ameluhu. Ev her sê pê re diçin. Ehlê wî pê re diçin û dostê û hogirê wî ne û aîla wî û îla eşîra wî ne timem pê re diçin. Û malê wî jî pê re diçe. Ev mewkibê seyara û ev weke divê ka çi hazirî jêr kirine. Ev hem ev her du wê vegerhin. Ema emelî dimênê. Fe ji wê rojê re hesab bike ew zanibe ew malê te Ti feydê nadê te illa tiştê ku te qencî û sedeqe pê kiribin. Fe Xwedê dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû enfiqû mimma rezaqnâkum min qeblî en ye'tiye yewmun, wê rojek were, yewme lâ yenfe'û yewm min qeblî en ye'tiye yewmun lâ bey'un fîhî. Tîcaret tê de nîne. Belê. Tîcaret hingî emelê te yê salih e û hesenatê te ne. Rasîdê te ew e. Belê. Lâ bey'un fîhî we lâ xulletun, ne kes dostê te heye. Wela şefaa, ne kes şefaetê ji te dike. Fe yek hisaba ji wê rojê re bike, Yewme la yenfe'u malun wela benûn illa men atallahe bi qelbin selîm. Ne malê te ne zarokê te illa tiştê ku te ji xwe re qedimand. Pêxember aleyhî selatu weselam di ew malê ku însan yanî bes li melezzatê xwe dike ew na diçe. Bes ê ku te sedeqe pê kir ew ji te re ma. Ew ket bû resîd, ket benga te de li cem kete benga Xwedê de. Pêxember aleyhî selatu weselam bi carkê ji mal derketiye pezek gotiye ser jê kin û biwezeyînin. Fe dibêje dibê wextê ku hatiye birsiye gotiye me we gurand we wezeand dibê erê ya Resulullah me timam wezeand illa lehmul ketif Pêxember aleyhî selam hijê dikir. Lehmul ketif. Fe gotiye gotiye hemû çû ew tenê ma. Pêxember aleyhî selatu weselam mefhûmê we rast kir. Got got bel beqiyel kul We zehebe lehmul ketif. Ew ê em bixwin ew na diçe. Ema ê ku me wezeand ew ji me re dimêne, ew resîd e ji me re. Fe Xwedê Teala dibêje Meselu lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillahî kemeselî hebbetin enbetet seb'a senabil fî kullî sunbuletin mî'etu hebbe wellahû yudâ'ifu limen yeşâ. Yanî wek aniha cotkar, fellah diçe bizirê xwe tavêje libek genim e. Ji wê liba genim Xwedê Teala şebehandiye bi sedeqê. Ew liba genim dibe heft sunbil. Di her di her sunbilekî de sed lib heye, sed heb heye. Fe sedeqe wilo ye. Cem Xwedê Teala yanî zêde dibe. Xwedê Teala dibêje Amînû billahî we resûlî we enfiqû mimma cealekum mustexlefîne fîhî. Fellezîne amenû minkum we enfeqû lehum ecrun kebîr. Li vir yanî manek jê tê fêmkirin. We enfiqû mimma cealekum çi? Mustexlefîne. Çi mana wê? Aha mustexlefîne. Ev mal bil esl ne malê te ye. Nebêje min bi şetareta xwe aniye, min bi edaletê xwe aniye, min bi keda xwe aniye. Ev mal malê Xwedê ye. Ti xelîfe yî serbest. Ve iz qale rabbuke lil melaiketi innî cailun fil ardî xelîfe. Fe ti ti xelîfe yî. Ti ev wek dibê ez te biwekilênim, malê mal ê min e, bela teşabuh, lillahil meselul a'la, mal ê min e, şerîkek a min e, Ez mamosta Îmad ez dibêjim ti wekîlê min î ser vê şerîkê yanî ti teserûfê fe ti nikarî ev mal ne ê te ye fe însan jî mal ne ê wî ye mal malê Xwedê ye. Fe pêxember dibêje aleyh selat we selam di vî derî de dibêje wetteqû nara welew bi şeqqî temra yanî el qelîl indallahi kesîr welew sedeqe hindik bê jî elmuhim însan weke yanî bidê. Xwedê Teala dibêje ve enfiqû mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt feyeqûle rabbî lewla exxertenî îla ecelin qerîbin feassaddeqe ve ekûn mine's-salihîn. Subhanallah ulema dibêjin dibê dibê ev ayeta hanê yanî tiştek ecêb tê de heye. Dibê enfiqû mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt feyeqûle rabbî lewla exxertenî Bes heme min vegerîne île ecelin qarîb. Nego usallî, nego asûm, nego got çi? Feasaddaqa. Yanî hingî fedla sedeqê dibîne û ecrê sedeqê fe dibêje bes ya Rabbî hem min vegerî bes ez sedeqê bikim. Tamam. Belê rast e. Pir xweş bûn ev girîngî û mekanet û cîh û saya sedeqetê di ola îslamê de. Em bêjin di her tiştî de adabê wê hene, rê û rêbazên wê hene. Adab sedeqa di ola îslamê de çi ne Seyda? Belê taban sedeqa îslamê her tiştek ji me re daye xuyakirin. Yanî sedeqa nema wilo weke tu bê bi çi şiklî çênabê. Ewelen ji adabê sedeqê ino sedeqa ewel şî divê tu xalis bikê ji bo wecihê Xwedê Teala. Yanî innemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma newa femen kanet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfekine hatta te'tiyehumul beyine rasulun minallahi yetlu suhufen mutahhara fiha kutubun qayyime ve ma teferrakellezine utul kitabe illa min ba'di ma ca'ethumul beyine ve ma umiru illa liyabudullaha muhlisine lehu'd-dine. Hunefa'a ve yuqimu's-salate ve yu'tu'z-zekate. Ebeden daimen bi hev dû re tên. Fel vir Xwedê dibêje muxlisîne lehu'd-dîn. Ew sedeqa yanî însanek ez ji dibênim ecêmayî ino yanî her tê sedeqa xwe bide yanî ji bo çi tu nakê Ji bo Xwedê Teala. Wextê ku te kir ji bo Xwedê ew ji te re ma. Lê wellahî wekî dî çi bê, divê însan ne li riya ê bigerhê. Wek aniha em dibînin sûreten derdikevin xaseten di vê tengayiya ku alem tê re derbas dibe û alem mihtac e, diçin deriyê li derîkî dixin sellek xîzaî, kertonek ew hinek xirad, hinek pere wê bidin wa wê bisewirênin, selfie bi war çêbikin û sûreta bi war bigirin. Yanî me'lesef taban em nabêjin heme weke dibê ne durist e, carna ji deriyê teşcî'ê xem nake. Taban tebayî niyeta însan dimêne. Ema wellahî wextê ku niyeta wî ne ino ji bo xatirê xelk wî nas bikin û ji bo xatirê xelk pesniyî bidin, bêjin filan kes ji ber ku hedîsa pêxember de aleyhî selatu weselam dibê roja qiyametê dibê dibê hinek tên ezbandin ecêb e yanî dibê el muteseddiq bisewirêne ê muteseddiq. Ê ku sedeqe dikirin tê ezibandin. El-Muhsin dibêje ya Reb dibê kuntu eteseddaqu fîke min mal dida ji bo ji bo te. Xwedê Teala dibêjê de dibê kezebt. Dibê te te teseddaqte liyuqale anke kerîm we qed qîl. Te digot ji bo xatirê xelk bêjin wele filan keso maşallah merd e û û kerîm e. Û tu giha heqê xwe. Tu gihayî heqê xwe li dinyayê te bir. Tişkî te li cem Xwedê nîne ji ber te ne ji bo Xwedê kiriye. Fe divê ewelen el-îxlas lillah azze we cel divê riyaî, şuhret, sum'et îla axirî ev temam çênabê. Ya diduwa eno ew sedeqa ji malê helal bê. Kesbel helal. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû enfiqû min tayyibati ma kesebtum ve mimma exrecna lekum minel ardî ve la teyemmemul xebîse minhu tunfiqûne ve lestum biaxizîhi illa en tuğmidû fîhi ve'lemû ennallaha ganiyyun hamîd. Dibê fellahu tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Dibê yekî diz bû. Dibê diçû dizî dikir û û sedeqe bo dikirin. Got yekî got tu çi dikê? Got çima tu wilo dikê? Got ez tîcaretê bi Xwedê re dikim. Got çilo? Got ez wextê ez diziyê dikim guneh yek gunehek ser min tê nivîsandin. Û wextê ku ez sedeqê dikim deh hesenet ji min re tên nivîsandin. Feşêr got got exî got bil esl yanî ev evê te yanî tiştê ku tu dikê neate innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Yanî mesdarê perê te ji ber wilo roja qiyametê her emelekî însan pirsek ser heye. Illa mal di pirs serê hene. Dibe an ilmihi fîma amile bihi we an umurihi fîma efnah we an cesedihi fîma eblah we an malihi min eyne iktesebehu we fîma enfeqehu. Te ji ku de anî û te çi de enfaq kir. Fe ne kafî ye in wela mucerred te da, na, te ji ku de aniye. Mesderê wê çi ye? Fe divê paqij bê, divê innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Ji adabê sedeqê jî dibêje en tekune es-sedeqetu min ceyyidi malihi. Yanî ji tiştê baş ne tiştê weke dibê xirab e, tiştê ku yanî bi ter nehat firotin ew weke dibê la Xwedê Teala dibê len tenalul birra hetta tunfiqu mimma tuhibbun. Ew tiştê ku hûn hijê dikin yanî. Dibê diya yek ji ummehatil mu'minîn ew belkî diya me Aîşe ye ridwanullahî aleyha dibê wextê ku dirhemek ew dînarek sedeqe dida dibê paqij dikir xwe û û bêhn lê dikir bêhna xweş û û wextê ku dikire destê ê feqîr de wilo didayê de bi vî şiklî. Newlo. Newlo. Ji bo xatirê bi mezelletê nehsihê. Tamam. Yanî wextê ku te wilo dayê de ê feqîr wê destê xwe wilo ji te re bikê. Fe wê destê xwe ji xwar ve wilo dikir ji bo ê feqîr ji banî ve bigirê. Ev ev ji adabê sedeqê ne. Fe ya dî jî adabê sedeqê ella yestekthîre sedeqa. Ino te wilo çiqa te bidê. Yanî were ji li cem yekî tacir bûm. Yanî rastmalê xwe hesêb kir got dor not milyonî ye em ê bêjin ji bo nekem em ê bê sed milyon yanî wî wilo got ê sed milyon du milyon û nîv zekat lê dikeve feqet ev zekata ferd e yanî ji xeyrî sedeqata wan e fe gerek tu gelek nebînê yanî Xwedê Teala sedî didê te dibêjê dibêjê te ji wî sedî di du û nîva bide. Ew jî tişkî Xwedê tê de nîne. Dibê bidine hevdû. Ji ber wilo Pêxember aleyhîsselatu wesselam wextê Seyîdna Muaz şiyan de Yemenê bibe walî ser Yemen got, E'limhum ennallahe qed ifterada aleyhim sedeqeten tu'xezu min eğniyaihim we tureddu ala fuqaraihim. Tişkî Xwedê tê de nîne. Yanî tu tu têrî Xwedê daye te ana meselen zîraet. Yanî par meselen şewitî. Çû timam çû. Berî wê na icacokê û bayê li ber xwe bir. Yanî Xwedê dibêje te wextê ku min da te serê sedî diha bide. Taban zîraet zîraet serê sedî diha. Emma emwal mal zek zêr bin zîv bidaet bê ev rasmal ev timam serê sedî di do nîv. Fe çi qasî tu bidê bere wilo yanî zêde nebîne. İbn Ataillah Sekenderî gotinekî dibêje, dibê rubbe masiyetin ewrethet zullen wenkisara, dibêje xeyrun min taatin ewreset izzen westikbara. Mana vê gotinê, dibê masiyek te gunehek kir, bi wî gunhî tu şeirî ino te di heqê Xwedê de tu şaş bûyî. Te zul û inkîsar ter çêbû, te da xuyakirin te poşman poşmanî. Çêtir e ji taetekî ku tu bikê û tu xwe pê mezin bikê yanî. Ewreset izzen we istikbara. Fe ev e mana gotina Ibn Ataillah Sekenderî. Yanî adab gelek in em ê yanî edeb edabê edebekî ê talî bêjin divê no men û eza divê tê de nebê. Yanî wî pê nehsêne ê ku tu bidiyê de sedeqê ino wella wek minetekî te lê kir. Bil'ekis yanî Xwedê Teala tu wefiqandî û fedl ji Xwedê re ye ku te yanî hiş ku tu yekî musteheq bibîne û tu sedeqê bidiyê de. Ji ber wilo Pêxember aleyhi selam dibêje dibê tesedeqû qeble en la tesedeqû. Sedeqa bidin beriya ku wext rojek were weke ayetê Xwedê Teala gotî ku hûn nikarin sedeqê bikin. Yani wê rojek were bi ser me de ino tu bigirhê li feqîra tu nema feqîra bibînê. Fe îro wextê ku tu feqîrek dît musteheq û tu sedeqe dayê de yani ew jî fedlek ji Xwedê ye. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû la tubtilû sedaqatîkum bilmennî wel-eza. Mucerred men û eziyet ketiyê de Te sedeqa xwe betal kir. Fe ji edabê sedeqê ino te minet û te eziyetê negihêne ê muteseddiq serê. Ez bawer im belkî wek hedîsekî jî zanim te dît bêj wextê ku tu sedeqê bide bi vî destî divê ev destê din jî pê nehesê yanî hem jî wek te anî ser ziman sêda gelek in jî adabê wê û rê û rismên wê gelek in lê Pirsek dijî niha hat bala min jî seyda mirov kare bi çi sedeqê bike yanî tenê bi mal e bi yanî tiştê ku mirov karibe pê sedeqe bike guhdarik li me guhdar dike û dixwaze vê pirsê bike mirov kare bi çi sedeqê bike? Yanî sedeqe temamen pirsa te xweş e. Yanî sedeqe ne bi mal tenê ye. Yanî belkî te seyara te heye Te yek insanek di birê de dît, te bi xwe re siwar kir, te ew gihand cihê wî ne, ev sedeqe ye. Te insanek te erîkariya wî kir bi bi ey tişt, ev ne sedeqe ye. Pêxember dibêje eleyhî selatu weselam dibêje welew yanî îbtîsame tu tebessumê tu di wecihê xwe yê birayê xwe de bikî ev ev sedeqe ye yanî ji te re. Fe sedeqe bi gelek tişta ye. Te insanek te efû kir, ev sedeqe ye. Ge yanî enwaê sedeqê gelek hene. Çi enwa çi tiştê qencî tê de hebê ew ne dibe newek ji sedeqat e. Ji xwe pirs hene ez tînim bîra guhdaran yê ku pirs şandin em ê wan bikin. Pirsê wê jî di dawiya xelekê de em ê bikin kekê Lazgîn jî û hem jî xwişka Şînda. Di riya 429 101 heger pirsên we hebin Ez ê bînim bîra we, hûn dikarin bi me re biaxivin. Hem jî di rêya WhatsApp re 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî hûn karin yên li dervî welat dikarin di riya komêntekê re pirsa xwe binivîsîn înşallah em ê karibin bersiva wê bidin. Mijara me jî îro li ser sedeqata yê û gelo sedeqe çi ne, girîngiya wê na, xêra wê û saya wê na û fedla wê na. Gelek pirs hene em ê ji seyda bikin ji xwe hêdî hêdî em jî ber bi şîrovekirina mijara xwe diçin. Seyda meratibê sedeqê yanî em bêjin sedeqe gelo mertebê wê jî hene yan wek wek her tiştê din? Bişek yanî sedeqat meratibê wê hene. Weke tu bê çilo baştir yanî menzîla wê ne ew dereca wê ne. Ewelen Sedeqa herî baş ew sedeqa bi dizî ve bê. Temam. Yanî xifyeten. Ino kes kes te nebînê. Ew sedeqel xefîye çi manê? Ji ber ku wek me ewilî adabê sedeqê me gotin ino îxlas ji Xwedê re bê. Fe wextê ku te diçe sedeqekî bi dizî ve dê kes te nabînê ev delîl e ino îxlas tê de heye. Ne riya ne. Ne riya ye. A ne te xwe li pêşiya xelkê te da xuya kirin. Fe Xwedê Teala dibêje in tubdu sedaqat fe ni'imma hiye we in tuxfuha we tu'tuha el-fuqara fe huwe xeyrun lekum. Ew herî çêtir e yanî. Seyda telefonek bi me re hatiye girêdan em mecbûr in bigirin ji bo ku telefona xwe em ê bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser çava. Hûn çawa ne? Gelekî spas navê te bi xêr? Suad. Keremik xwişka Suad. A. Niha meselen deynê me li alemê hene. Ew nakê zekat li wa dikeve? Tamam. Belê pirsa te ev e? Û tiştekî dî ewela rojî ye me nihta xwe gişî yanî ji bo Ramadanê giş anî û bi hero hero jî em nihta xwe tênin û carna em ji bîr dikin yanî adî ye wala Tamam. divê her êvar yanî nihta xwe lê bênin. Tamam pirsek din? Saeta we Ser xweş. çava. Ew li benda me bû pirsa te ji xwe wê bê bersivdan. Me li cem xwe nivîsandî ji bo ku mijara me hinekî wilo ji hev ve neqete em naxwazin ku telefona ji berê ve bigirin. Bersivdana pirsên we wê dawiya xelekê de bin. Em vegerin nuqteya xwe ku em gihabûn êdî. Belê, meratib sedeqa. Fe a sedeqa herî baş ew sedeqa kes te nebînê. Sedeqa neqebîna xwe û Xwedê de te da. Ew heta hinek hene yanî diçin nahêlin heta ê ku te sedeqe jî dayê de yanî yan te nas bike yan te bibînê jî yanî. Yanî me bihîstiye yanî hinek wê çin li devê derî din û sedeqê ji war dênin û bimeşin. Rast ev jî heye. Yanî heta naxwazin heta xwediyê gelek hene camêr xwediyê pera tên dibê em naxwazin hûn navê me bêjin. Û bilmuqabil yanî hinek tên di ilm didine wesail el-i'lam ka werin taxtiye bikin wê filan kes wê sedeqe nabide wê pere nabide. Mixabin. Yanî mixabin. Fe Xwedê Teala dibê in tubdu sedaqat fe ni'ma hiye yanî baş e welakin in tuxfuha we tu'tuha el-fuqaraa fe huwe xeyrun lekum. Belê. Elî ibn el-Hesen dibêje ibn el-Huseyn dibêje dibê sedaqatu sir tutfi'u ghadab ar-Rabb. Yanî sedeqa sir gelek li cem Xwedê Teala yanî feydayê mezin e. A di duwa ji meratibê sedeqê sedeqa ewa ku yanî piştî ku te wacibê xwe eda kir tiştek li ser te nebê tu nûka sedeqê bidê. Meselen yanî însanek dey lê hene diçê sedeqa dikê. Însanek zarokê xwe têr nake, xwarinek xweş, cilikî paqij li wan nake, diçe sedeqa dike. Fe ew sedeqa baş e ku piştî te wacîbatê xwe pêk anîbe. Ne wele weke dibê ana weke dibê deynê mil te ye, tu werê bêje min weş te re sedeqa kir. Yaxî min sedeqa te navê ka deynê min bide min, min sedeqa te navê. Temamen. Fe fe dibêje pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam dibê dibê la sedeqete illa an zahrî ghina wel yedul ulya xeyrun minel yedis sufla webde bimen teûl. Yanî bi wa dest pê bike yanî însanek ez mujtema de halatin mer derbas dibin yanî. Yanî wellahî guh nadin zarokê xwe û ji derve fexfexê dikin bi perê xwe. Belê. Xwe pêxember dibê aleyhi selam dibê ibde bimen teûl û pêxember di hedîske dî de dibêje aleyhi selat we selam dibê xeyru sedaqetin luqmetun tadauha fî fî ehlîke. Ew luqme temam te kire devê zarokê xwe de ew efdal sedeqa ye yanî. Fe evna Weke tu bê ji şurûtê sedeqê gotine ji di vê di vê meselê de eno divê en la yekûne muhtacen û ya du en la yekûne aleyhî deyn. Eno ew muhtac e diçê sedeqa dikê. Yan deyn lê hene diçê. Na. Divê ewel şî va te wacîbatê xwe pêk anîbin nûka te sedeqa. Ji ber ku sedeqa tişkî nafîla ye. En nafîla çi ye? Ew tiştê zêdeyî te. Zêdeyî ferzê yanî. Belê. Telefonek dî ji mer tê girêdan sêda mecbûr in telefona xwe jî bigirin. Elo êvar baş. Selamu aleykum. Wa aleykum selam. Aleykum selam. Çawa ne inşallah Xwedê rojiya we qebûl ke. Xwedê ji we razî be. Kê me re ye? Yehya ye. Serçava kek Yehya. Kerem. Min dixwest ez seyda pirsim ji bî misin ev deynê dikanê îtîbar dibe malekî tîcarî neqeba me ê deyndar de wela Xwedê Teala ji me re hesêb dike sedeqe. Û pirsa min a duwem dixwest Seyda ji me re bêje û bide xuyakirin ji me re jî û ji xêrî me re jî û nihta sedeqê. Selamu aleykum. Wa aleykum selam. Niyeta sedeqa jî me ew jî cem xwe danî. İnşallah dema me têra me bike ge bersiva wan tev da bidin. İnşallah em ê bihewlîn heta ji me bê. Ji adabê sedeqê jî û insan sedeqê bide wextê ku ser siheta xwe, wextê ku yanî karê bide, karê bike. Ne bihêlê heta ku. Yani ez mezin bibim û heta ket sikrate de nûka wesiyeta min li we zarono filan tiştî xêra bikin yan îla axîrî. Fe yani Pêxember dibêje aleyh selat we selam efdalu sadaqati en tasaddaqa we ente sahih. Şehîh. Te'melu l-ghina we texşe l-feqr we la tumhil heta îza beleget l-hulqûme qulte li fulanin keza. Heta ku giha beleget l-hulqûm yanî giha hedê sekerata nû ke wesiyet bike ji filan kes û filan kes re. Dibê çîrokê wilo xweş li vê de hewlo kurt. Dibê yek hebû daîmen digote kurê xwe digo mêz ku ez mirim sedeqa bide, mêzê ku ez mirim wil qasî bika camiyê de, ku ez mirim wil qasî nizam çilo bike. Fe kurkî bi aqil bû salih bû. Dibê carekê wilo bi şev dimeşîn hê wextê wilo kehrebe nebû, dibê ev enetrîk dibêjinê de çi ye pîl pîl dibê ew luks bû dibê luks bû li pê pêr dimeşî dibê gihan wek cokî herî Di bêwextê gihayê de bavî xwe lingê xwe avêt, Lukas da pey pişt bavê xwe. Wextê lingê xwe avêt, lingê kete heriyê de, kete cokê de. Fe aciz bû, gote çima wilo kir, wextê ku ez mihtacî Luksê bûm te da pişt min. Got baba, got ev ev mewqifê te, got ew sedeqa ku tu ji pey xwe re bikê weke vî mewqifî ye. Ew sedeqa ku tu li pêşiya xwe bikê wê ji te re bibê rehnayî, roja qiyametê wê ji te re bibê xweşî. Ema ya ku tu li pey xwe kir ha wek vê naye. Ew eliman dersekî yanî. Fe ji adabê sedeqê ino tu wextê ser quweta xwe yî tu bidê. Ya dî jî bezlul însan me yestetî we tiştê ku dikaribê. Weke dibê cuhdul muqil pêxember dibêje aleyhî selat we selam dibê efdalu sedeqetî cuhdul muqil yanî tiştê ku dikaribê. Dibêje pêxember aleyhî selam dibê sebeqa dîrhemun mîete elfe dîrhem. Dirhemek li pêşiya 100,000 dirhem da got çilo ya Resulullah? Sebeqa dirhemun mîete elfe dirhem got însanek heye du dirhemî hene du tenê. Dibê rabû dirhemek Kir sedeqe û dirhemek ji ehlê xwe re hişt, zarokê xwe re hişt. Dibe yek heye, çû malê, malî gelek e. Sere sekinî malî gelek e. Raşt 100,000 dirhem û kir sedeqe. Dibe ev dirhemê he ji wî 100,000 dirhemî çêtir e. Fe însan yanî ino gorî tu karibê yanî. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Gorî taqeta xwe. Ev jî yanî ji meratibê sedeqê ne. Seyda ji xwe dema me jî bi rastî hêndik mayî ji xwe em dixwazin bersiva guhdara jî bidin hem jî encam û semeratê sedeqê jî em li ser wê jî biaxivin em nizanim hema dixwazim belê serê kurtayî em ê semeratê sedeqê ji semeratê sedeqê ino yanî nexweşiya rehet dike. Pêxember dibêje aleyh selat we selam dibê dawu merdakum bis sedeqa sewaen ew sedeqa yanî ew nexweşî nexweşîk maddî bê cesedî bê cismanî bê ew ruhî bê yanî mehmûm e mexmûm e yanî nefsîya wî te'ban e sedeqê bide. Nexweşkî te heye sedeqê bide bi niyet şîfa Xwedê Teala wê nexweşê te wê rakê û yama yama yanî dibê dibê însanek mihtacî emelîk zehmet bû yanî gotinê de got here yanî piştî yanî mehkê derman danê de îlaca xwe bike îltîhabat û îlaxirî herin were em ê te mualece bikin. Dibê çûwe elmûm wî jî bi dest sedeqa kiriye gotiye emelîya min giran e nizam sax dibê ew sedeqe piştî dane piştî mehkê çûye gotin gotinê de ne te ew însanê berî mehkê te hatiye. Gotiye çima? Gotiye wela ew nexweşiya te çûye. Bê emelî û bê tiştek yanî. Bi esarê sedeqê yanî bi semeratê sedeqê. Ya dî yanî însan wextê ku sedeqê didê dilê wî tenik dibê, dilê wî nazik dibê. Pêxember dibêje aleyh selam în eredte en yelîne qelbuke fe at'imil miskîn wemseh ra'sel yetîm. Destê xwe ser serê yekî sêwî re bibe û yekî miskîn bê mihtac bê sedeqê bide ku tu bixwazê dilê te tenik bibê. Xeyrî wêne yanî xwediyê sedeqê Xwedê Teala malî jê re jê re dibarikêne, malî jê re zêde dike. Dibêje ma zadallahu ew ma nequsa malun min sedeqa. Mal kêm nabe bi sedeqê. Ew di rîwayeteke dî de ma ma nequsa ma nequsat sedeqetun min malin. Sedeqe mal kêm nake. Bil'ekis zekat ji nemaê hatiye ino Xwedê Teala jê re zêde dike. Û teban di axretê de yanî xwediyê sedeqê ewna. Di bakinê de weke çawa ê rojî dibê min bab reyyan bikev cinnetê de, derîk heye di cinnetê de bab sedaqa. Ew ê xwediyê sedaqa hemû di deriyê sedeqê re ew na muxessas e ji ehlê sedeqate re di wî derî ve dikevin cinnetê de. Ê muteseddiq roja qiyametê ew di bin seha erşê Xwedê Teala de ye weke hedîsa Pêxember aleyhi selam, Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihi yewme la zilla illa zilluh, gotiye ve reculun teseddeqe bi sedeqetin feexfaha hetta la te'leme şimaluhu ma enfeqet yemînuhu ve la yemînuhu ma enfeqet şimaluhu ve ila axirî. Yanî evna semerat gelek in ji bo xatirê pirs jî giring in em bersiva wana bidin. Yanî pirsek insan dibe insanek Taban nizanim çi pirs li cem te hene. Li ser Min cem xwe her du jî deyn bûn eynî Belê. pirsan bûn. Yanî berî wana insan yekî şiyandiye dibê insanek nikarê rojî bigirê û nikarê kefarê jî bidê. Ev hukmê çi ye? Hukmê tiştek ser tune ye. Xelas yanî mazal nikarê rojî bigirê û nikarê kefarê jî bidê. Ev na yanî mefî ye yanî. Ji kefarê jî mefî ye. Mazal nikarê feqîr e û weke dibê muhtac e û nikarê bidê xelas. Di eynî halê jî Seyda Berî gum ji wê jî derkevin lezgîn nivîsand û yanî dibêje ê ku texeluf eqlî pê re hebe ew kefare û rojî çawa wê ew. Na ev na rojî û kefare ji xwe ser nîne ema fitra wî wê derxê. Tenê fitra wî. Zekat el fitr. Zekat el Ji ber ku di zekat el fitr ferd eyne ser çi insanekî û wemen yuîluhum ê ku di bin nefeqa wî de yanî sewa nexweş bin muxtel bi eqlî bin taban ser tişek ser nîne welakin mesûliyeta welî el emr e yanî. Belê. Mesela xwehka me ya pirsî ser zekat diyûn taban li vir diyûn du qisim diyûn hene. Qismek heye emela te pêr heye in wê vegerê ev na divê tu zekata wê bidê. Yanî meselen du milyonê te zekat li cem xelkê ne ev na mehsûb e ji malê te. Evê ku emela te pêr heye in wê vegerê. Qismê di duwa deynek heye emela te pêr tune ye in wê vegerê. Çûye meselen beriya neh sala beriya ev ehdas çê bibin Yanî lê bû ana wa li Ewropayê, çûye Tirkî, çûye Kurdistanê û bi Xwedê xuya nake, unwanî ne marûf e û îlaxîrî. Ev tê bê emelî ji vê ji vê bê. Ev ê na tê bisekinê. Kengî hat tê ya wê salê bidê. Ev na qewlê mu'temed li cem fuqeha e. Birakê me Yehya pirsî mesela bi min dixwest ku bêhtir fesilan dibana ji wilo. Yanî gorî min jê fêm kir yanî ino emwalê tucara ê ê li cem wan e. Belê. Ew ewna yanî hesêb dibe ino ji rasmal ê însan wele na. Yanî wê zekata wê derxê wele na. Taban hinek du qewl di meselê de hene. Hineka gotiye ulema gotiye tiştê li cem te kamil tê zekata wê derxê. Qismek ulema gotine na deynê li te tê jê rakê. Mesela wel nefterid deh milyon bidaat di mistewdeate hene. 5 milyon rasmalê te ye, 5 deyn li cem te ne. Tê deynê tucara rakê, tê zekata her 5 milyonê xwe tenê bidê. Ev tiştê wilo pirsê ku. Baş. Û nêta sedeqê jî ji bo min bi dawî bikin. Seyda niyet ji sedeqê re divê? Taban çi emelekî hey meqrûn e bi niyeta xwe. Wextê ku te da mesela zekatil fitr tê bi niyet zekatil fitr bidê. Zekatil mal Tê bi niyet zekatil mal bidê. Ya sedeqa tetewû bê tê bi niyet sedeqetu tetewû bidê. Gelek spas Seyda ji bo we û vê agahiyan. Kesên ku name rê kirin em ê li we vegerînin. Bi taybet em ê li ser komêntê we û nameyên we vegerînin. Spasiya we dikim ji ber bultena nûçeyên bi zimanên erebî wê bên xwendin. Hetanî sibê di eynî demê dil benda me bin. محمد بدر البدور أنت نور على نور.